Or you lose each of Li bajarê Fargo wîlayeta North Dakota ku gelek sar e, leşkerê dêrîn ê Hêza Esmanî ya Amerîka Mark Lindquist di nav çadira xwe de dirazêt. Wî ne elektrîk heye û ne sope, lê bes bi sirûda niştîmanî ya Ukrayna xwe germ dikit. Çadira min ya zer e û nîşaneka şîn li serê wê ye û min alayê Ukraynayê ji derve hildaye. Ew bi hezaran kîlometran ji Ukrayna dûr e, lê xebata wî ya nivistina ji derve armancek e bo pêşkêşkirina harîkariyên mirovahî bo Ukrayna. Ew bi şev di nav çadira xwe de dirazêt û bi nav bajêr û gundan de diçit û cilûbergan bo xelkê Ukrayna kom dikit û bo xelkê şirove dikit ka çima giring e harîkariyê bikin. Ev tişte hemî zelamekî îna me. Ji ber vê yekê ez banga welatiyan dikim ku piştgîriya merema azadiyê bikin. Mîna bab û kalên me ku berî 80 salan kirin di serdema şerê cîhaniyê duê de. Piştî ku wî di Hêza Esmanî ya Amerîka de xizmet kirî, wî xwe bo Kongresa Demokrat ya Herêma Heftemîn ya Minnesota berbijêr kir, lê bi ser neket. Lê piştî şerê Ukrayna her tişt bo wî guherî. Piştî çend heftiyan ji şerê Ukrayna bo cara yekem ew çû Lviv û cilûberg û derman bo xelkê birin. Ji hingê were ew çend caran çûye Ukrayna û plan heye di vê mehê de careke din biçit. Dema me têra xwe pere û cil û berg kom kirin, em dê vegerin û wan li welat belav bikin. Me li Donbas, Xarkiv, Dnepro û li gelek cihên din lê ez neçûme Xerson û Odessa. Lindquist dibêje çalakiya wî ya ji dervenivistinê rewşa Ukrayna pêşçav dike. Ev ca Ukraynî li Kîv bijîn yan li gundekî yan jî di kavlekî de wan çi hilbijarde nînin. Min bes dixwest ez bi karê xwe nîşa Amerîkiyan bidim ku rewşa wan çend dijwar e û bîra wan ya vê rastiyê bînim ku hin kes li aliyê din yê cîhanê hene ku malekî germ nîne qest bikenê. Bajarê Fargo ya wîlayeta North Dakota yek ji sartirîn bajarên Amerîka ye. Pileya germiyê sih di bin sifrê de ye, lê wî plan heye 17 şevan ji derve binvid. Ew kesên divên harîkariya wî bikin, lîsta pêdiviyan ji wî werdigirin. Lê niha armanca sereke ya wî sêwîxaneya li Ukrayna ye ku ew bi xwe li sala 1982 ji aliyê binemaleyek Amerîkî ve li Seul bi zarokî hatibû wergirtin. Raporta Nîna Veşnîva, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka. When nas to Slavna Ukraina, he he rozves.